Xwişk û birayên hêja û delal em dîsa niha di xeleka duwemîn de ne. Îcar Evdo, Ebaso, Xelîlo, Mihemedo, Evînê, Nisrînê, Şêrînê xwe hazir kin, sazê xwe bînin û em dest bi perwerda xwe bikin. Di destpêkê de em ê hinek înformasyon em ê li ser sazê bidin, bi erebî dibê melûmat. Saz, saz, saza herî baş çi ye? Gelek rengê saza hene. Saz hene wisa xet xetî qetê depa û saz hene wisa qurm. Ev qurmê tuwê ye. Dibêjin sazê herî qenc ji qurmê tuwê ne. Û saz çi qasî ziwa be qenc e. Ne qurmê tuwê law dara tuwê dara tuwê. Dixwazin saza bikirin lê ji sazê fêm nakin. Û gelek jê bi rengê vê dixirin. Dibînin saz wisa xweşik e, ah ev saza hanê temam e, ez ê vê sazê ji xwe re bikirim. Lê di esas de mero dengê sazê dikire. Ewil li dengê wê binerin, dengê wê bikirin. Belkî hinek werin bêjin em ji deng fêm nakin, em ji dengê saza me saz me lê nexistî tecrüba me tune. Heger hûn nizanin divê hûn yekî ku jê fêm dikin xwer bibin ji bo sazê ji wer bikire. Û heger ku we nizanî ji min re bêjin. Dûr e ez ê ji wer bêjim îcar li ser xas bê bi çi rengî ye kare sazê bikire û çilo wesiyet bike. Elmuhim hevalno Çi rengî mero têla bi kar tîne. Niha min çar têl danîne. Hene şeşa deynin, hene hefta deynin. Sisiya li binî, sisiya li binî û di duwa nêvî, di duwa li jor. Me bi xwe niha wilo hez kiriye ku ez çara deynim. Îca çar taban herkê yanî her di do reng yanî yek deng e. Hin ez dixwazim wilo hez dikim bi rengê bisqê lê xînim ji ber wê yekê min ji xwe re kirî çar. Û çar jî sivik e ji bona ê ku hîn bibe eger ku sazê we şeş têl in yan heft têl in sisiya jê rakin. Herdukê nêvî û a jor a rasol a a li jêr wê jî rakin. Wisa xweştir dibe. Xweştir dibe. Û karin wisa bi rehet rehet bielimin. Ev ev jî melûmeke min xwest ez bidim. Wekî din hûn ê sazên xwe heme nîşan bikin. Nîşan. Ez nizanim ji cem we xuyayî li vê derê min ha saza xwe nîşan kiriye. Bala xwe bidinê. Hûn karin wisa wêneyekê ji xwe re bigirin jê û lê binerin û nîşan bikin. Bes min kunî min li vê derê nîşan kirine nêvî de ûn li vê derê nîşan bikin. Li vê derê. Ji ber ku ji ber ku û nabînin êm ez ewdî me lêxînim ez bê nîşan jî karim lêxînim. Ji ber ku û nabînin Yani aliyê nêvî li vir li vir nîşan bikin, sazê xwe nîşan bikin li vê derê bi lezaqeyên reş yan jî bi şinyarê ji bo ku hûn zanibin li ku derê xînin carê. Ew gelekî di destpêkê de muhim e. Niha destpêka ku yek dirajî sazê lê rîşê dixîne vê ji bîra dike. Li vir de wilo dike rîşê ji bîra dike. Ev çikî normal e, mehemar çêbûye. Îcar mereqa wê nexwin. Hêdî hêdî hîn bibin bi hevdûr lêxînin. Di destpêkê de bi hevdûr lêxînin. Yani destê xwe û rişê bi hevdûr biherikînin. Ev jî ji bo ku zanibin û nekevin xemgîniyê û qehrê bê a em neelimin em wisa dikin ber xwe din çênabe na. Hûn ê bielimin, hûn ê xweşik lêxînin ji ber ê ku ji tişkî hez dike xwe digihînê de. Hezkirin gelek tiştê mezin çêdike. Wekî din ciyê ku me got me ez şirandî hûn ê hêdî hêdî li wan ciya xînin. Xwe bielimînin taban hûn wisa cî dilê nikarin lêxînin lê hêdî hêdî li jor. Li jor. Piranî ji nîvê tembûrê û pê de hêdî hêdî. Ev yek. A din wextê ku we xwest hûn lêxînin divê destê we li pişt perdê be. Eyn li pişt perdê bi tê. Ez ê niha tecrüba kir wer çêkim min bê wextê ku ne li pişt perdê bi çawa tê. Bala xwe bidê niha wilo deng xweş e. Wa bira law. Wextê ku ne li pişt perdê be dengê nexweş tê. Îca xwe hîn bikin ku hûn hertimî li pişt perdê. Ev hinek melumatê destpêkê ne li ser çawa yek rajê saza xwe û li saza xwe xîne. Aniha îca em ê têkevin meqamata. Îro em ê meqamekê bidin. Meqamê beyat. Meqamê herî sivik û xweş. Û bi hezarê stranê kurdî li ser vî meqamî lê dikevin. Ez ê we nehînî strana bikim tenê strana Bûkê Delalê yan jî dayê naçime ber garanê yan vir de yan wir de ez ê ne yanî van strana her carê bêjim we vê stranê hîn bibin û dersa me îro ser vê stranê na. Ez ê ji wer bêjim dersa me îro ev meqam e. Mesela meqamê beyat. Kurd li dora heşt meqama bi kar tînin. Bi piranî bi piranî li ser çar meqama direkizînin. Yanî stranê kurdî piranî stranê kurdî li ser çar meqaman e. Meqamê beyat, meqamê kurd, Meqamê Hîcaz, meqamê Nehawend, hinek jê re dibê Ecem. Ev her çar meqamên esasî ne, bingehî ne di strana kurdî de. Îca îro em ê meqamê beyat bibin. Ez ê ji we re bêjim ev strana hinê meqamê beyat e, êdî wê têkeve di hişê we de, wê bêhne di hişê xwe de strana meqamê beyat Mesela bûkê delalê yî. Xelas wilo fêm bikin. Îca ez ê dûr stranek din ji wer bêjim. Ez ê stranek din bêjim. Ez bê ev ev strananê ev mexame wê ji ber xwe bilêxînin. Ji ber ku ciyê wê nas kirî. Îca niha ez ê ji were strana bûkê delalê lêxînim û nê zanibin çawa meqam tê. Yanî meqamê na ev meqamê beyat em ê niha lêxînin. Bala xwe bidinê ez hêvîdar im ku şaşê xuya be xweşik. Zanibin çawayî. Taban em ê bielmîn rîşê jî rengê rîşa çawa ne. Gelek stranê kurdî li ser rîşa lef a xurt û rîşa sivi a beledî a a a dibê şêxanî lê dikevin ew jî. Îcar anha strana hanê serî ye yanî xurt e û hem jî mero kare sivik jî lêxîne. Îcar niha ez ji we re ez ê ji we re ser rîşa lef lêxînim a xurt lef yanî xurt. Wala xwe bidinê. Yanî golev dîsa çû şêxanî kurro. Gelekî gelekî sehle û xweş e. Yek, do. Dîsa yek, do. Dûr vala, dûr a talî. Dûr vala dîsa. Yek, do, sê, çar, dûr vala. A talî. Xweşik bala xwe bidin tiliya û herekê wê wer derkeve. Îca dûr e em ê tecrûbe hin stranê din jî li ser meqamê beyat lêxîne ji bo ku xweşik têkeve bala we de û xweşik bimîne di serê we de bê meqamê beyat çawa tê. Hêvîdar im ku min karîbe rast xweşik meqamê beyat gihandibe we. Silav û rêzê Rêzan Şêxo ji bo we.